Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan got ku eger peymana dehê Adarê temam bibe yan jî bi cih bibe, ew dikarin dergehên bi Sûriyê re û bi taybet ên Sêbînê li pêş çûn û hatin û bazirganiyê êdî vekirî bihêlin. İhtiyaç duyulan düzeyde ulaştırılmasına engel oluyor. Fîdan got ku nêta wan heye ew dergehên sînorî yên bi Sûriyê re bi taybet yên Sêbînê vekin, lê divê peymana dehê Adarê ya di navbera Qesedê û hikûmeta veguhêze temam bibe. Hakan Fîdan careke din gotina xwe ya berê dubare kir û got, Gerek hêzên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê têkevin bin sîwana hikûmeta navendî de û bi vê re wê dergeh werin vekirin. Berî niha jî Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser di konferansa Stenbolê de got ku ew dixwazin peywendiyên wan bi Tirkiyê re baş bibin û hevdîtin di navbera wan de pêk werin. Îlham Ehmed di daxuyaniyên xwe yên berê de jî behsa vekirina dergehên Sêbîn kiribû û bi rengekî erênî nirxandibû. Her wekî dem Partî gelek caran xwestiye têkilî di navbera Tirkiyê û Rêveberiya Xweser de çêbibin û dergehên sînorî yê di navbera wan de werin vekirin. Artık son derece kritik bir aşamaya ulaşmış.